دەستێن کەستێن خەونامن، دەستێن کەسک ji kendalan. Diyara tîbûne kevir, vaya diçim sewta avê dixwînim. Bêguman pê le ev, xwe ji ber dike li bin bîrê. Dibînim li malê li qunca bêriyê digerim û valahiyê dixwînim. Ji pelê dîrokê dizanim, gulîlk bi tenê awir bû berê. Mirêk dikevin, dişkên ewr, radibim belavûnê dixwînim. Ez ê li vir bim. Heke tu ew bişîrîna serê sibê bê, piştî her bayê sibê li danişadarê sûretê yarê dixwînim. Ayat û mucîzatên her derên te, her derên te. Baweriya agir û çiyê, kufrê û îmanê ji serî dixwînim. Bêdengî li kolanê tê qewartin, xwe bi mijê dipêçe rabirtû. Şalûtên bawmaceka fêrez, bi baskê wan lîsate dixwînim. Êvaran her tibûyî ya bi perên evîndar, şilêr û bêbûna nivîsî. Bi çavên evîndar û bi zanyariya şêt, tim vînate dixwînim.